Ma te hez kir perçeyê yekem ji kitêba Padşeh? Ma çi ji peymana kevin te fêr bû? Peyva peyman ew peyman û soz e. Û berî ku Xwedê nivîsandina peymana nû bide, bi demekê pir dirêj, wî got, Va rojê werin. Xudan dibêje, Qut kim peymanek nû. Û peymana Xwedê a yekem bi gelê xwe re gelek qanûn û şîret dan wan. Ji bo xuya ke pîroziya xwe û gunehê wan û pir wêne û pêxembertî da li ser xelaskarê wê bê. Û di peymana kevin de pêxembera pêxembertî kirin li ser ku Mesîh Padşe wê bê. Û di peymana nû de em dixwînin ku Mesîh Padşe hatî. Û di peymana nû de Încîl e û peyva Încîl wetaya wê mizgînî û Încîl bi vê peyvana dest pê dike. Kitêba malbata Îsa Mesîh kurê Dawûd kurê Îbrahîm ev e. Îbrahîm bavê Îshaq bû. Îshaq bavê Aqûb bû. Û wisa pirtûka pîroz tamarê dinêvisîne ji Îbrahîm heya Îsa. Û Xwedê xwestî li ser sozê xwe hemû miletan pîroz bike bi riya şandina xelaskarê ji tamarê Îbrahîm û di peymana nû de çar çêrok di Încîlê de hene, çima ne yekî tenê? Di peymana kevin de Xwedê bi Mûsa re got, Li ser devê du şahidan yan li ser devê sê şahidan wê dest pê bike. Û ji bo Xwedê çêrok û nemaya xwe îsbat ke ne di sê kes, lê çar kes danîn ku binefsînin çar rapora cudahî li ser jiyana Mesîh û navê wan kesan jî Meta, Mirqos, Lûqa, Yûhanna. Her yek ji wan wê çêrokê radigihîne, lê her yek li gorî cudabûnekî. Û peymana nû bi giştî 27 pirtûk in. Piştî Încîlan karê şandiya jî Lûqa nivîsand Ji bo bibêje çi çêbû, piştî Mesîh karê xwe temam kir. Xwedê rih daxist ser Bûlos û Yeqûb û Yehoweze, Bitrûs û Yûhenne, Xwedê îlham da wan ku binivîsînin nivîsandina Peymana Nû. Her nivîsek pir tişt û tişt dide xuyan li ser padşeh û peylana wî ji hemî jê hez dikin re. Û niha em çîroka wî guhdar bin.